Şeva tarî xweş xelat û diyarî Rûnaya şeva tarî xweş xelat û diyarî Tirsa dilê neyarî Bijî artêşa Kurda Bijî Kurd û Kurdistan Tirsa dilê neyarî Bijî pêşmergê Kurdan Bijî Kurd û Kurdistan. Kurd li hev bibin xwedan, bi hev re bikin berxwedan. Kurd li hev bibin xwedan, bi hev re bikin berxwedan. Çi Qadiyo çi Berzan çi Şêx Seîdê Pîran Çi Qadiyo çi Berzan çi Şêx Seîdê Pîran. Çi Mesûd û çi Liqman, çi Mesrûr çi Nêçîrvan. Çi Mesûd û çi Liqman, çi Mesrûr çi Nêçîrvan. Çi Qasimlo û Taleban, çi zana û çi nezan. Çi Qasimlo û Taleban, çi zana û çi nezan. Çi Mezlûm çi Ocalan, çi Meşûq çi û çi Murşîdan. Çi Mezlûm çi Ocalan, çi Meşûq çi Murşîdan. Dileke, xwîneke, ruheke û hem yek can. Xakeke, geleke û aleke tê hildan. Dileke, xwîneke û ruheke û hem yek can. Xakeke, geleke û aleke tê hildan. Saz bikin yekitiya xwe, xwe nefiroşin bi erzan. Saz bikin yekitiya xwe, xwe nefiroşin bi erzan. Gel beytozê can fîdan, bijî artêşa Kurda, bijî Kurd û Kurdistan. Gel peydozê can fîda, bijî artêşa Kurda, bijî Kurd û Kurdistan. Wa Xwedayê dilovan, bijî pêşmergê Kurdan, bijî Kurd û Kurdistan. Textoran bibînin Hekîm Luqman. Herin li ser textoran bibînin Hekîm Luqman. Bibînin feqîya û melan, bibînin zana û aliman. Bibînin feqîya û melan, bibînin zana û aliman. Bibînin şêx û ewliyan û meşûqan û mirşidan. Bibînin şêx û ewliyan û meşûqan mirşidan. Di Zebûr û Tewratan, di Încîl û di Quran. Di Zebûr û Tewratan û di Încîl û di Quran. Hedîsê pêxemberan şêretê feqîrê êzîdiyan. Hedîsê pêxemberan şîretê feqîrê êzîdiyan. Bipirsin ji feylesûfan, pirsin ji behlûlê kurdan, pirsin ji Bipirsin ji feylesûfan, bipirsin ji behlûlê kurdan. We bidin we bêguman yek bersiv û ne di diwan. Wê bidin we bêguman yek bersivê û ne di diwan. Perçebûn jana Kurdan yekitî ji bo we derman. Perçebûn jana Kurdan yekitî ji bo we derman. Pêrizgar kin Kurdistan ala rengî bê hildan. Li ser xaka Kurdistan pêrizgar kin Kurdistan ala rengî bêhildan li ser xaka Kurdistan we Xwedayê dilovan bijî artêşa Kurda bijî Kurd û Kurdistan we Xwedayê dilovan bijî Peşmergê Kurdan bijî Kurd û Kurdistan. Tim çek di destê te be wek serok dilfere be. Tim çek di destê te be wek serok dilfere be. Bê kon bi gorî te be. Bijî artêşa Kurda, bijî Kurd û Kurdistan. Bê kon bi gorî te be, bijî pêşmergê Kurdan, bijî Kurd û Kurdistan. Roj baş. Dem xweş slavê Xwedê li we be. Ez benî ev ev helbesta han helbesta han bên qewsên yani ha. Ev mero kar bije. Ev helbesta han navê na artişa Kurdayî. Afwan. Em çilo dest pê dikin. Çend xalên girîng heve ez ji war bêjim. Navê wê na artişa Kurdayî. Bes evaya benda ewwil a tev ewwil a dawiya dawî ev her du bi rastî jî helbest ê birader Bêkon. Bêkon ji leqeba wê ez nizam kî ser rûpelek pişta rûpelkî ew rojnama a ku li camîya Şêx Seîdê Şêx Seîd dihat firtin li Parîsê. Ez ser vê babetê dirêj nakim. Bes ê hundirê wê de ê hundirê wê de ew ew me me xistî hundirê wê de. Ê niqaba benda ewil benda duwa. Rastî ji dana jê mero heta xalê xalê xwe xal yani niqata. Yani Ê girîng jî yatînî vezî jî wek ku dilê mero dixwaze mero tişa ji bîr dike yanî. Mero digo wey wela ev ramana an hebû gerek min gota lê mero ji bîr dike. Bes xem nake yanî her wekî em tim û dem hevdû re ala tisal mustemir yanî. Yanî wê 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 çawa dibêjin wê bûwerên dîn çêbin û em ê em ê tiştê me ji bîr kir yanî bêjin tiştî nîh jî wê hebin yanî. Ez çend xalê girîng anaka ser bêkon min got. Awî, ev benda ewil a duda. Ez ser fehrengok, fehrengok yanî qamûsa piçûçik bû. Yanî çend gotin û çend gotin bû. Îca di vê helbesta han de me çi dî, me gotibe li hev bibin xwedan. Yanî hevdu xwedî derkevin. Ev kurdî em em Qamişlê, Qamişla ev Qamişloka evînê li Cizîrê vî tiştî fêm dikin. Berxwedan yanî nîdal, nîdal. Berxwedan. Ev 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 belkî hûn giş nizanin vêna. Yanî hinek wê zanibin bes hindik in. Çi zana û çi nezan. Zana bi rastî ji bo me ew e yanî ê me ev yanî me ev helbest yanî ev çikan min daniya el-mana fi qelbi şara yanî şirovekirin di dilê ê helbestvan ve yî. Zana yanî Kendal Zana ye ev serokê Mala Kurda li Parîsê serokê Enstîtuya Kurdî a li Parîsê ev Kendal Nezan. Min danî Zana ena efwan efwan yanî Nezan ha Kendal Nezan. Zan, çi zana û çi nezan, kendan, bibexşînin, bibexşînin. Çi zana û çi, çi nezan, nezan kendal nezan in. Û anha min ji wer got, serokê Mala Kurda li Parîsê. Û zana ê ji bo min ew yanî gişa jî nidal kiriye bes her yekî bi awakî ya. Zana jî ew Leyla Zana yî. Yanî Leyla Zana hindik mabû ew caizet Nobel li selam bi. Yanî Prix Nobel de, de la paix, Fransî lo dibêjin. Şikdeyê xakeke ez zanim gelek zanim bes çend hebê ku nizanim jî ji bo bizanim wextê dibêjim xakeke geleke aleke xakeke xak yanî erd dike wextê Seyda Cigerxwîn jî gelek dibe mesela Qadî Mihemed gotî xaka Kurdistan yanî erda Kurdistan geleke gel gel hûn zanin çi ye yanî şe'b millet xakeke geleke û aleke yanî bêrex ala Kurdistan ala rengîn Artêşa Kurda ev jî hûn gelek zanin bes hinek jî belkî nizanibin. Artêş yanî cêş cêş. Cêşa Kurda. Yanî dikare û mano kare pêşmerge bes îca pêşmerge wilo kirine warekî nû tabiî ê Kurdistana Başûr ê Berzan mala Berzanî wanan ê Kurdistana Başûr lê ê min cem xwe dikarim artêşa Kurda yanî pêşmerge Kurda. Elmuhim yanî cêş artêş. Û ana min ji wer got jî bêkon jî yanî ev benda ol a dawî wextê min bêkon bi gorî we be evaya a camêrikî leqebayî bêkon e helbest a wî a benda ewil û a dawî ha çû. En çend xalên girîng ji wa xalê girîng jî yek ev e. Ez ser bêm ser ser ez vê bêjim. Mesela mala Berzanî ez bi rastî ji wer bêjim. Ez bi rastî ez şexsiyen yanî kesayetiya min Ez ne siyasetmedar im û ruhê min siyasetê dir. Lê çi heye mero karê yanî reş û spî ji hevdu nas bike û qencî û xerabî. Bes êm ça wilo îmana Xwedê pêxember tê wilo mala Barzanî jî tê û sebeb çi ye jî yanî cara van kesa xayintî û bêbextî li Kurdan nekirî. Tiştek heye yanî ê gulgur dijî taban vê tiştî bêtir zanin û pê dihisin belkî pê têşin jî bes tiştek heye yanî mebesta me ew ê mala Barzanî ê ku hel û eqd û ketî nav destê wan de yanî ê ku îdare dikin yanî şûnê Kurditiyê. Em bêm ser mesela yekîtî. Ma ê min min çi çekir yanî ne dindûm ez narê Fransa ne merciîm yanî bes min behsa yekîtî di vir kirî û gelek ser îlhah kirî. Ez nerî Fransayê me nî çawa umûrî me bimeşi pêş verim vî rengî bidin dû bes mesele çi ye yekîtî hêma me re ji xwe re ibreta bibîn menê yanî ji alî berberiyê de û. Çawa dibêjim û dijminatiyê yanî ti carî ez yeqîn nakim ji mala Berzanî û mala Talebanî wurdetir tune yanî. Û dewa dê ji war xelkê ji war gotin şîret dan wa gon xwe nekin yek em nikarin tişkî war bikin. Hema ji vêna me re ibret bigir yanî ji bo me yanî yekîtî ji bo me baş e. Yekîtî dermanê me ye. Û perçebûn jî jana Kurda ye. Perçebûn karê dijmin dimeşîne. Ev xal min xwe ji war bêjim. Erê min ser xwe got bes ya tişt din hene tişt din hene ez hez dikê jî şirove bikim. Wextê bêjî yekîtî vir duê de ez vay bêjim ev gelek muhim e. Dixwazim bêjim min felsefî jî çima na çima na. Yani mesela demokratî azadî de illa wê tiştê insan bîr û baweriya li hevdû nayê bi temamî. Yani demokratî de yani wextê gelek hizb çêbin, gelek muesesatê siyasî çêbin yani rêz û partiyê polîtîk û komele vir duê de Yani mesela ê bawermend hebin, ne bawermend hene, ê bawermend hene, ê ne bawermend hene, ê îmana wî bi Marksîzmê, Lenînîzmê tê, ê îmana wî nav suqul hurra tê yanî suqa azad yanî çerşa azad tê. Evaya evaya ne ne mişkileyê ku yekîtiyê bibe. Tiştek heye ev ser çi esasê yanî. Naka em emerê 17 sal wextê ez hatim Parîsê, Fransa. Sala 74 mixabin 75 jî şoreşa Birzanê Nemir şikest. Em gelek berketin, em pêşiyan. Wek çawa em pêşiyan kuştina Qasimlo jî û girtina Ocalan jî yanî wela em ser gelek nuqtan ne bi hevdû re ne bes çi qet teda got tê miletê Kurd yanî ême jî em serê xwe dadixin şerma û û qehra û û û ecza û kedera kul û kedera. Ez hatim 75 wextê ez hatim Fransa ev camîr han Kendal Nezan got behsa jor dikim. Kendal Nezan ba me gişa kin goye guwerin got zam nava bawermend jî hene ne bawermend jî hene. Ê gul gor raya min jî ê ne gor raya min jî. Ê guj başûr hatine ê guj çawa dibêjin rojava hatine ê guj bakur hatine ê gu ji rojhilat hatine. Be tiştek heye yani bi kemeyê em li hevdû bikin ser çend xala. Yani ser çend xala li hevdû bikin ji bo em karin karekî ji bo Kurda û Kurdistanê bikin. Yani çend nuqta çend nuqta yani bi kemeyê bi esgarî ya bi esgarî ku em karin çend nuqta bi hevdû bibînin ji bo ku em pêr hevdû kar bikin. Bes tiştek heye tiştin hene jî esasî ha. Yani welew Kurd bijî û ji xwe dijmin ji binî îşê nav me tune ye. Bes di vira jî meriv tu xapandin meriv dibêjî çawa dijmin ketî nav me. Lê tiştek heye yanî di yanî di xalên esasî hene ê ê xêra Kurda û Kurdistanê nexwaz zaten eslan şixulî li cem me tune ye. Em xwe fêmkirin da saeta xwe xweş. Ji bo guhdariyê. Ê bi Xwedê tiştê var ê niqat yanî xalê wî giring xistim serê xwe digot vê peyamê bigînim we ev hûn Min ser dirêj kir qusura min efû bibirin û ev ya diyarî we ya û qebûl bikin ji min wela inu exta şaşbûn gelek tê de heye û ez ê bi xêr û xweşî dihînim emanetê Xwedê heta carekî din silav û rêz xatirê we.